Silav Xtabîn Xoş TV li zanista pola nehê, li bendê nehê, pişkasê, li babetê tenin biçûk di komela rojê de. Hizir bike tu keştîvanekî di keşteka boşayê de di rex komela rojê re çî. Dibînî çendîn tenên dîke ji bilî rojê û hesara û heyva çend tenê çikê dîke jî yê hey. Ew jî kilikdar û hesar û çike û neyzek in. Ku nûke di vê vê babeteyê de dê van her sêkane şirove bikin. Da bizanîn komet anku kilikdar çi ne. Tenekê biçîke ji bestî û kevra û tozê di boşayê de. Di xolgeyeke hêkehî dû li rojê werdigirît, gazê û tozê bi şêweyekî kilkeyî derdhavê ji demê nêzîkî rojê re diçît. Kilkên kilikdar a. Me zanî kilikdar çi ye, me got tenekê biçûkê pêk hatî ji baristekê befrê û kevrê û toza. Wa me got jî wextê lik rojê re diçît, ev befre hindek vedbîte ve ber germiya rojê. Dê lê vebîte ve hindek made lê derperin. Ev made lê derperin wekî kilkekî an ku dîlkekê dê lê kuryekî wekî kuryekî dê lê dîr kevin. Ew beşên lê derdikevin du beş in, kilkin ayûnî û kilka tozê. Ew dijî navke ew beşê wê ew xwe kilikdareke bi xwe. Kilka eyûnî jî ji tenlkên bi karebayî di bargayî yên dibêjinê eyûn pêk tên. Û dibêjine çeqê req yê kilikdarî dibêjine navik. Û tîrê navkên kilikdara yanî ev e bû hecmê wê da hecmê wê diyar bî nêzîkî çend e. Tîrê wê navbera hindek 0.5 kîlometr heta 100 kîlometre e. Gelek niye çav hesare û hesarûçka ev e biçîk in. Hesarûçk an ku asteroid. Ew jî tenekê kevriyê biçûk e li du rojê dizivirît. Bi şêweyekî giştî dikevît di nav kemera ku di navbera xolgehê Merîx û Muşteriyê de. Ev e erd e, ev e Merîx e, ev e Muşterî ye. Ev xolgeh dikevîte kîrê, sehke ev kevre dikevne ev an ev hesarûçke dikevne navbera xolgeha Merîx û Muşteriyê di vê bazinê de. Wekî vê wêneyê de diyar Merîx û Muşteriyê ev hesarûçke wekî kemerekê dikevne navbera Merîx û Muşteriyê de. Bêjinê Hesarûçk. Kemera Hesarûçka çi ye? Kemera Hesarûçka navçeyeke ji komela rojê dikevîte navbera xolgehê Merîxê û Muşteriyê de ku pitiriya Hesarûçkan di wê kemerê de dizivirin. Kemera Hesarûçka ciheke yê navçeyeke dikevîte navbera Merîxê û Muşteriyê de wekî vî wêneyê ji de diyar ev navçeye tê de ev Hesarûçke tê de dizivirin. Cûrên Hesarûçkan Pêkhatina hesarûçkan ya ciyawaz e li du cihê wan di nav kemera hesarûçkan de. Eger em bên sekin hesarûçka ev ê di navbera Merîxê û Muşteriyê de. Dîv cihê wan de pêkhatinê wan dê ciyawaz be. Em hindek nimûna lê wegirin. Bo nimûne ev ê ku dûr ji kemerê yanî beşê derve dûr ev e rexê Merîxê ye rexê dîr. Rûyê wan û rengekî hey ser bi qehwayî ve an ku sorî bi tarî ve û reşî ve çî dibît ev rengdane nîşanê pêkhatineka têr ji madên endamî bidetin. Navê bi nimûne ev e navê wê Hêktor e. Ku xwedan rengê xolîkî ne ew ên navça navrasa kemerê de hey karbonî têr in yanî pêkhateyên wan zorbeyê karbon e wekî sêrîsî. Curekê dî me hey ew ê ku rûyê nêzîkî layê Merîxê ve bi xulgeyê Merîxê hesarûçiyên xwedan rengê xolîkiyên vekiriyên heyn ku wan jî pêkhatineka kevriya kanzayî ya hey. Pêkhatinê kanzayî tê de hey. Navê vê jî Vesta ye. Pêkhateyeka dî nav komela rojê de neyzek e ku tenekê kevrî ye û yê biçîk e di nav boşayê de diçît. Neyzek gelek nêzîkî hesarûçkê ye. Lê ferqa wê digel hesarûçkê bi hecmî ye ku gelek gelek jê biçîktir e. Di nav boşa yanî her wekî nêzî hewekî hesarûçkê ye lê bes pêkhatê qebareyê vê ciyawaz e. Neyzek gel hesarûçkê. Kevrê neyzekî ew neyzeke awa digeyîte rûyê erdî bêy ku bi temamî bisojît. Me rûyê erdî Tabaqeyekê ser nav hewayî de me bergê hewayê hey ku me diparêzîtin hatine nav neyzeka de. Ew neyzeka nêzîkê erdî dibîtin eger bergê hewayê pişêt dê sojî di vî neyzekê we nake bigehîte erdî lê ew kevrên ew neyzeka digehîte rûyê erdî bê ku bi tamê bisojî dibêjinê kevrê neyzekî ku bigehine erdî û ziyanê digehine bi şêweyê peqîn an ku zarb dê li erdî detin. Darêşk an estêrey darijan ku bê meteor. Hêla koronahiyê ya geşe çêdibî demê neyzekek di nav bergê hewayê erdî de sojîtin. Wextê neyzekek tê di nav bergê hewayê de derbas bît, berî bigehîte erdî dê hemî hêta sotin. Dê wekî hêla koronahiyê ya geş çêbîtin. Wekî ev îranî dikare diya neyzekek hat lê bergê hewayê şiya. Bisozî negihînî te erdî. Bêjinê darêşk. Wekî vêyonê jî cantirê diyar e. Kurtiya babetî. Giringtirîn ew tenên biçîkê di nav komela rojê de hey birîtîne li kilikdar û hesaroçke û neyzeka ku dîv rojê dizivirin. Kilikdar tenên biçîk in ku pêkhatiye li komeka li bestiyê û kevra û tozê di boşayê de. Ku bi nêzîk rojê re derbas bin û kilkê gazî û eyûnî lê derdikevin. Serçavê dirustbûna zûrbeyî neyzek û hesaroçke ne. Lê ferq ciyawazîya we ew e neyzek gelek biçûktirîn ji hesaroçka.